Hêvî te ji bin pisyarê be. Birêz Umran Mensûr, parêzer çavdêrê siyasî ji Parîsê digel me ye. Kake Birans pêda te baş be. Weke keseke qanûnî em ê ji vê dest pê bikeyn. Gelo hilbijartineke bi vî awayî ku bi milyonan xelk tê de beşdar neket, bi hêceta ku rewşa ewlekariyê ya baş nîne, tu dizanî jî rewşa ewlekariyê li Bakur Rojhilata Sûrî demeke ji hemû navçeyên Sûrî dibe baştir be. Tu zanî jî tevlîheviyên li peravên Sûrî, li Idlibê û li Helebê û nizanim li Hemayê û li Kîrê çawa ye. Kewate ji rûyê yasayî ve şer'iyeta wê dihebe gelo? Beyanî baş, hûn baş bin. Hûn û temaşevanê hûn ê hêja. Na bi rastî heta hilbijartin jî pirsa hilbijartinê ya bi gotina hilbijartinê jî tune yanî weke sîstema hilbijartinê ya çêdibe li heme aliyê dinyayê de. Yanî Sulta Şer'a hat û xwe ferz kir li ser milet û xwe ferz kir li ser Sûrî giş lê bi rastî em dibînin weke em dibînin na tiştê çêbû li aliyê Elewiya, birayên Elewî, li aliyê birayên Dirûz û wan dixwest wilo çêbibe ji aliyê yanî me aliyê Kurda. Ev şer'ê ev perlemana hinkê ne şer'î ye, perlemanekî ne cê xwe de ye, ne weke bi rastî wê teyîn çêbibe wê weke ji xwe re hinka deynin li ser vê perlemanê gi hinek karibin tiştê gi ew dixwazin weke Heyet Tehrîr Şam ji war bi cî bînin. Ev grûpa hatî û Şamê girtî divê em nas bikin grûpek bi sînaryo hatî yanî hatî jêr danîn wê çi bike û çi neke û wê bigê kwî de. Lê ez dibînim carna jê ev grûp derdikeve ji xeta a gi jêr Risimandinê derdikeve diri kuştinê dike, diri wek dibêjî kontrolekê dike, diri ya ew jî prêsin li ser wê hene. Ji ber ku ev yanî grûpa hat ser hikûm ne bi destê em ê bêjin Tirka tenê hatî ya Brîtanya tenê hatî. Gelek grûp ketine û her yek ji aliyê xwe dikişînin li gor bencewendiya xwe. Tu bercewendiya miletê Sûrî yekê yek ji serê sedî tê tune ku ev grûp bimîne û Sûrî hikûm bike. Ev perlemanê ku çêbûyî jî ew bilehre dixwazin çêbikin. Ev perleman hatî ji bo dûrakê rojên pêş de heger karibin bi Îsraîl re yanî tîfaqîkê deyn ya bi xeyrî Îsraîl ji weke Tirka tîfaqê xwe bikin şer'î yanî di yasayî de divê perleman jî Belê belê kak Umran ji bîra min heye yekê ji rojnamevanên Sûrî ku nêzîkî deselatê ye carekê babetek nivîsî ser hilbijartinan got dibe ev hilbijartina bi sala vekêşin heta hilbijartina li Sûriyê bê dekirin bû gelo bi milyonan Sûrî derbiderên li derve ne. Pêwîst e careke din cinsî bête çêkirin. Ew muwelidên ku tê xwestin beşdariya hilbijartinan bikin. Yanî komeke rêkarên yasayî û yên aloz hene. Yanî bi salan got pêwîst e bête vekêşan. Kewate gelo bû bi vê lez û beziyê ev hilbijartinan dê nêhe encamdan. Û ew şêwazê hilbijartinan, ew filter, pêwîst e xelkê wisa be wisa be û 70 parlamentar li koma 202 an pêwîst e serokê Sûriyê bi xwe wan destnîşan bike. Ji xwe ev iştixaliya hinkê vedigere teqrîben 1990 yanî êk di wî di wî warî Daîşê di wî zemanî de ye. Îro ro teknolojiya heye ku bixwazin van kara hesanî bikin karin di dimnê şeş meha de Sûriya gişa bidin hev. Di welê Ewropî ê kesê penaber lê giş dixwazin data li cem wan e Sûrî giş bixwazin. Yan ez naxwazim teke van tefasîla de lê gelekî hesanî ku bixwazin hilbijartinekê çêkin dimnê salekê de. Lê ez ê dîsa vegerim yanî ji roja pêşî de wexta ku şer'e hat û ew Cewlanî bil ehra hat Sûrî girt. Yanî sefareta Emrîkî jî got û gelek dibêjin jî û me jî yek ji wan bû ji wan kesa got me got divê rihê biryara di du du pênc çar bê tebqandin li Sûrî û em dixwazin vegerin vê alî. Lê tiştekî dî jî ana wilo çêbû berî çend saeta gi Misyo Tom Barak jî got got Sûrî nema kare vegere merkezî yanî divê la merkezî kifre de heta got belkî îtîhadî bijî. Ji ber wilo ez dibêjim yanî xutwatê gi çêdibin gavêk tên avêtin Nema ew bi yanî di nerîna wan kesê grûpê li ser hukmê li Sûrî digirin, nema karin bigirin. Lê dîsa jî em ê vegerin ser me, em Kurd yanî ka Kurd çi dixwazin. Kurdê me heta ana şaştîk pir mezin kirin di nerîna min î şexsî de yê gi ev grûpê gi dirê tefawut dikin ne siyasî yê yanî grûpên leşkerî dirin. Ji bo xatirê gi ev qediya Kurdî, qediya gi tiştê çêdibe li hundirê Kurdistana Sûrî bibe qediyak leşkerî bi fesîlek leşkerî çêbin û ev şaştîk pir mezin e. Gerek nerîna min di Kurd xwe vegerînin, heyak siyasiya xwe bifeelînin, tiştê Yekîtiya Kurda çêbûyî gerek ji niv re heyakê çêkin karibin ew heya siyasî kontrol bike tiştê bi şamêr çêdibe. Ne kare kesekî leşker weke bi yanî birêz Mezlûm Ebdî bi devê xwe got ez ne îslamkî siyasî me îslamkî leşkerî me îro ro. Heger karibin Kurdê me li hev vegerin û karibin weke grûpekê siyasî çêkin, karibin yanî dawa mavên Kurda bikin hundirê Sûrî gelkî baş e. Weke birayên Dirûz, îro me vegerin birayên Dirûz, do qewetek çêkirine bi navê El Heres El Wetenî, ev ku bi birayên Dirûz serokek ji xwe re danîne îro ro şexsiyake El Hicerî kirine rêberê xwe, belkî mueqet bijî lê ev aîla hinkê li cem wana gelekî bi rêz e. Ev karekî dibî li Swêda, karekî dibî ji bo iqlîmekî Swêda bibe heşkere. Kurdê me iqlîmê wan zû diheyî lê heta ana nakokiyê wana û tiştê çêdibin li nav wana û heta gi li ser ragihandinê jî dibî em pevre ne lê li ser erdê ne pevre ne. Ev tiştê hinkê dihêlin kurs qels bibin li hundirê Şamê nekaribin bidêsînin. Wata wata gotî pirsekê giring e kake Milan ez ê wê girê dem bi rewşa Swêda ve. Helbete Kurd di demeke bêguman Kongreyê Netewî yê Kurd li Rojavayê Kurdistanê hebûye, êdî lêveger hebûye, hemû aliyên siyasî nexşerêyeke wan hebûye bo çawa teamulkirin digel Şamê. Weke te jî gotî pirsa Kurdan li Sûriyê ne pirseke leşkerî ye, pirseke siyasî ye, çandî ye, nasname ye, cografî ye, ziman e ne wisa pirseke dîrokî ye. Kewate di vî çarçovî de gelo ta çend giring e weke weke Sweyda bikin? Lê vegerekê wan hebe, nexşerêyekê wan hebe. Birayên Sweyda min e. Em ê vegerin birayên Sweyda ji 2015 de ev biryar sendibûn yanî civata wan ê a bêdeng çêbû li Almanya bi gelek cîhata re 2015 de biryar lê îro ro tê rê. Lê hûn bala xwe bidêne birayên Drûz bi gavên lez bi cî tînin yanî serokek ji xwe re danîn û dimnê kêmî mehkê de îro quwetek leşkerî çêkir û xwe dixwazin giş bibin yek. Ew bi xwe dixwazin li pêşiya Şamê bisekinin. Îtîfaqiya di cî de xwe berdan yanî bi Îsraîl rûniştin û biryarên mezin danîn. Amerîka pişta wan girt piştî wê. Ême li cem me Kurd ev 14 sal yanî weke partîkî leşkerî xwe girtî nema dixwaze heta yanî warên siyasî jî bide xeyrî partiya dixwaze ew partiya gi tenê bi û ev şaştîk pir mezin yanî Sûrî ketê 60 salî xwe demiran û îro ro tu dibînî bê yanî flûlê wan giyan kwî de û Esed di kwî de yî îro ê diktator. Heger Kurd li hev vegerin û bibînin gi ji berjewendiya Kurdayê me ji berjewendiya a Kurdistana Sûriyê bi taybetî em îro em qala Kurdistana Sûriyê dikin Heger nebe rengekî leşkerî gelkî baş e. Lê ez tiştê ez dibînim heta vê deqê jî piştî Kongreya Kurda çêbûyî jî karekî dibe bi Şamê re karekî mifawedatin, guftûgotin leşkerî ne, ne karekî siyasî li ser rengekî îro ro. Kewata eve eve jî bi xwe pirseke giring e Kak Emra me êdî vê sibê ez û tu baş rewşê dişopînîn. Yanî Kurdan hêzeke çekdarên baş hene wan diparêze. Giringtirîn cografya Sûriyê di destê Kurdan de ye tu zanî jî. Emûd Feqer yê Sûriyê ji aliyê aborî û zêve di destê Kurdan de ye. Kewata di vî çarçovî de eger îdareyeke siyasî ya baş nebe gelo ma êdî çi qîmeta wê deye be ne wisa? Kewata di vî çarçovî de heke îdareyeke siyasî, serkirdeyeke siyasî, nexşerêyeke siyasî, stratejiyeke siyasî ya baş jî Kurdan nebe, bi hev re teamulê digel vê pirsê bikin tu nabînî wê pirsa Kurdan ewqas zêdetir baştir be, îtibar baştir bû bête danan? Me bêtir jî wilo bejin yanî xelkê me nî Kurdistana Sûrî bêtirî 12,000 şehîd danîne ev yanî meqberê me belkî ji bajarê me meztir bûne û Kurd heta îro roj jî şehîda ditînin li hember azadiya xwe yanî Kurd rok ji roja sînorê Kurdistana Sûrî derbas nekirin heta bibin lê ez di nerîna min jî de yanî bera Kurd jî xweşik şiyar bin Amerîka bercewendiyê xwe digere heger îro ro qewetek bihêz çêbibe li Swêda bi navê Heres El Wetenî û ew karibe heta kontrol bike Şamê jî, rola Sûrî di rojên pêş de namîne. Ev qewet an kare heta şerê DAIŞ jî bike. Lê ji ber wilo jî Kurd heta ana dikevin şaştikê pir mezin de ku guft û gotê wan û ez dibînim jî kontrolek pir mezin heye ji Tirkî yanî heta guft û gotê ku Ferensa dixwest çê bike li hundirê Parîsê Tirkî sekin ana min pê zanim pê bi hikûmeta şer e. Ji ber wilo yanî heger Kurd vî warî bimînin ku bi warê leşkerî bi û bi vê û bi vê guftugota bimînin wê gişî winda bikin. Em zanin pê Kurdistana Sûrî bê av e, bê kahrebayî, bê nan e. Heta ana miletê Sûrî derdikevin penaberiyê tevge Ewropiya û em navê penaberiyê sekinandî jî heta şeş meha jî lê gere Kurd îro ro bi devê kêveke dixwaze jê baz de ji ber ku tiştêke dibe hikûmetek Belê, belê, ez barim serinca te baş bo aliyên peywendîdar gehiştin, taybetî aliyên siyasî Rojava. Em ê vê jî bipirsîn li dawiyê Kak Imran. Hilbijartinên li Sûriyê dê bê kirin. Pêkhate weke Durzî, Kurd, Mesîhî, Çerkes, Êzidî tê de beşdar nabin kewata sê parêzgehên bi bandorên Sûrî tê de beşdar nabin û li ser xwesta hikûmeta Sûrî ku ew ê ev e piştguhê xistine nek wan gotiye em beşdar nabîn. Kewata di vî çarçovî de şer'iyeta vê hilbijartinê û vî parlemanî gelo li ser astê civaka nêvdewletî kevî te di bin pisyarê ve? Dimîna yanî ana wê Ewropî jî wê derkevin bieleqînin li ser îro sibê îro lehda zanim pê etleyî sibê yanî dewamê wan dest pê bike ez zanim pê ev tiştê dibin ne şer'î ye ne bi hilbijartina vê ne hilbijartin aslan ki mero bêje hilbijartinê yanî navê ne te'yînek e ew datînin ji xwe re muwezifa li cem xwe mexabek pir mezin e heta ana gi Sûrî ketî vê qonaxê de wextî bibi salek Ji roja Esed de derbas bûye û ev şert û mercê ku Ewropiya danîbûn ser şerê ji aliyê demokratiyetê heta na ji tayê demokratiyê nekarin bêjin bi cî nanî di nerîna min di rojên pêş de gerek ev hikûmeta demkî heger sînaryo xwe bi cî neyne li gorî îtîfaqiyeta bi Îsraîl û xeyrê Îsraîl jî çêke û hidûdê Libnanê nedebitîne û em zanin pê wê çi çê bin Libnanê jî ji vî alî de heger bi cî neyne di nerîna min de ev hikûmet herî wê bê guhertin lê dika birê bê bi çi riyê bê guhertin yan qîlabeke. Ya jî em ê binerin bê kayê çilo Amerîka teserruf bike bi tirka re karibe bê hikûmetê biguhere û kesin di bên ser hikûm gi karibin bi kurdar û xeyrî kurdar bi dû bistînin. Birêz Umran Mensûr parêzer çavdêrê siyasî li Parîs gel me bû. Gelekî spas kek Umran.